روج بروج و دنگ ناrazîbûnê li ser siyaseta çekdarên Sûriya Demokratîk û PYD beşekî sereke ye têde bêhtir dibe ku di çend rojên borî de dewriyên wan hatine derkirin ji Reqqayê. Herwiha navendên wan hatine şewitandin lê ya herî xirab ew e ku ew bi çekdarên bi ser Kurdan têne hesabkirin. Lewma egera peydabûna fitna û kîniyê di navbera xelkên wan deveran û Kurdan. Tevî ku çekdarên PYD bi hezaran ciwanên Kurd kirine qurbanî di ber rizgarkirina parêzgeha Reqqayê û hewlên wê yên herdem ji bo razîkirina xelkên deverê lê opozisyona PYD li wê deverê roj bi roj bêhtir dibe. Ajansa Sputnik ya Rûsî ragihand ku di 23 û 24 vê heyvê hozên Ereb li gundewarê Reqqayê êrişî çekdarên PYD û Qesedê kirin û baregehê wan şewitandin. Her wiha eşkere kir ku bajarokên Mansûra û Hunê de û safsafa li dijî PYD rabûn. Di encama kuştina çekdarên PYD ji ciwanên bi navê Zên Hamid Dilzên û birîndarkirina sê ciwanên din yê wan hozan ku xelkên wan bajarokan êrişî navendên çekdarên PYD li bajarokên xwe kirin û şewitandin û çekdarê wan dorpêç kirin. Her li gorî ajansa navborî ku ji ber fişara hozên bajarokên Sifsaf û Mezrîeta Sifsaf û piştî şewitandina navendên çekdarên PYD, çekdarên navborî neçar bûn ku xwe ji her du bajarokan vekişînin. Her wiha li torên civakê kurte vîdyoyeke hata belavkirin têde diyar dibe çekdarên PYD guleyan bi ser xwepêşanderan de berdidin bi armanca tirsandina wan ku ev demeke xwepêşandanên narazîbûnê li Reqqayê û gundewarên derkevin li dijî teqîn û terorkirina ku li deverê rû didin. Ji destpêka kontrolkirina çekdarên PYD ji bajarê Reqqayê re wêneyekî mezin yê Abdullah Öcalan li bajar bilind kirin. Her wiha bi sedan ji çekdarên Daişê serbest berdan ji birî terorkirin û girtin û bincavkirina berdewam û qedexekirina hatûçûnê hêla ku xelkên deverê li dijî PYD derkevin. Xelkê bajarê Reqqayê dizanin ku çekdarên Kurd bajarê wan kontrol dike. Lewma bi hemî riyan hewl didin ku van çekdaran ji bajarên xwe derxînin ku ev metirsiyekî mezin e ji ber ku PYD peywendiya Kurdan bi giştî li gel hevbeş û cîranên xwe di Sûriyê de têk dide ji ber berjewendiyên xwe yên taybet û ev bandoreka wê ya mezin wê hebe li pêşaroja gelê Kurd di Sûriya pêşarojê de.